Çapemeniya hêja, kedkarên ziman, hûn hemû bi xêr hatine daxuyaniya me. Îro daxuyaniya me wekî ku hûn jî dizanin pêvajoyek nû dest pê dike bi ev ku birêz Ocalan ku daxwazek ji bo pêvajoyek nû kiribû û dewlet jî wek Bahçelî û Erdogan jî qebûl kiribû bi wî minasebetê qada ziman jî dixwaze piştgiriyê bide vî pêvajoya nû em ê daxuyanî vî bidin. Destpêkê de wê birêz Şükran Yakut bi Zazakî ew kava bixwînin daxuyanî kerem kir. Hêja meymanê ezîzî şima me xêra me yê. Daxuyaniya Kurmanckî ez û bi wan a. Demê newî yê eşt e. Na game tarîx û seba tekoşîna azadiya şarê kurdî darayo ku newî ye ya tarîxî ya. Armancê na game seba bingehê azadiyê hawayêko mende, viraştişê aştiyêka birûmet, awankerdişê şarê demokratîkî yo. Bêguman aştiyêka birûmet, şarêko demokratîk bi azadiyê estbîyayîş, Ziwan, nasname, bawerî, kultur, cînî û erjê netewa kurd û heme neteweyê pê baweriya bînan ê cîniyan û siyasiyê heme endamana tena bi estbîyayîş komelkî û qada siyasî ya demokratîke mimkun o. Jiyan nabe bê ziman, jiyan nabe bê ziman. Kurdî ji bo têkoşîna azadiya gelê Kurd qonaxeke nû ya dîrokî ye. Armanca vê pêngavê li ser bingeha azadiyê bi awayekî mayînde sazkirina aştiyeke birûmet û avakirina civakeke demokratîk e. Li Rojhilata Navîn bi taybetî li Kurdistanê ev şerê bêna ber bûye sedema qirkirina civak, Rêzdar Ocalan ve ji bo gelan hatî pêşxistin ango banga aştî û civaka demokratîk nirxeke herî pîroz û Seknek û berpirsyariyeke dîrokî derxistiye holê. Îro li Xezza, Sûriye, Iraq, Îran, Ukrayna û Kurdistanê pratîka şer bûye sedema êş û aloziyên kronîk. Hişkperestî, olperestî, zayenperestî û nîjadperestî di forma netewa dewlet de xweza û civak aniye ber asta qedandinê. Di serdemeke sermayedariya hovaneya înkar, tunehesibandin û dijminahiya li dijî xweza, jin, bawerî, netew, çand, ziman û cidahiyên civakan bûye sedema qeyraneke global a mirovahiyê. Bêguman aştiyeke birûmet û civakeke demokratîk bi azadiya hebûn.